نعلن النفير العام. Dengê gefên hin çekdarên bi navê Hozên Erebî li dijî Hesedê bilind dibe. Lê Serokê Demkî yê Sûriyeyê Ehmed Şerê gotareke nerm li hember Hesedê pêşkêş kir û tekezî li ser danûstandinan ji bo cîbicîkirina rêkeftina dihê Adarê li gel General Mezlûm Ebdê kir. عفوا في موضوع قسد ايضا هو على نفس المشهد احنا ماشيين عليه وفي مفاوضات كثيره بيننا وبين قسد. Mijara Hesedê jî bi heman şêweyê ye. Gelek danûstandin di navbera me û Hesedê de hene û sazan heye. Ji bo cara yekem e ku ji deh salan ve dibe ku îro rêkeftin heye û di dehê Adarê de hate kirin. Sûriye û Hesedê li ser erê dikin û Tirkiye jî peywendîdar bû û Amerîka jî. Ev her çar alî eger li ser tiştekî erê kirin dê rêkeftin were cîbicîkirin. Vê rêkeftinê erêkirina her çar aliyên karîger di rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê de wergirtiye û niha em mîkanîzmayên cîbicîkirina vê rêkeftinê gotûbêj dikin. Hesedê dibêje ku ew amade ne vê rêkeftinê cîbicî bikin û hin hûrgilî li ba wan hene û hin caran li ser erdê hin amaje ji wan derdikevin ku berovajî wî tiştî ne ku di danûstandinan de û di medyayê de dibêjin. Lê demek hatibû destnîşankirin ji bo rêkeftinê û ew di vê çarçoveyê de dimeşe. Di dema pêşwazîkirina li hejmarek wezîr, akademisyan û kesayetiyên ji parêzgeha Idlibê, Şerê diyar kir ku aliyên navdewletî piştevaniya çareseriya aştiyane li gel Hesedê dikin. وكل الاطراف. Hemû aliyên navdewletî piştevaniya wê dikin ku mijara Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi şêweyekî aştiyane were çareserkirin û hêvî dikin ku nakokî di navbera me de dernekevin û ez di vî alî de geşbîn im bi îzna Xwedê û di nava çend mehan de ev dosye bi şêweyekî durist were çareserkirin. Sûriye dest ji libek axa xwe bernade lê bêguman li gel parastina mafên hemûyan di destûrê û yasayan dewletê. Her derbarê gefên hin alî û grûpên çekdar de ji bajarê Helebê hevserokê Encûmenên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Nûrî Şêxo ji tora medyayî ya Rûdawê re got, pêwîst e xelkê Sûriyeyê pirsgirêkên xwe bi xwe çareser bikin. Yanê li vir dixwazin wek Sûriyeyê li ser masê rûnin dervayî berjewendî dewletê dervayî derdûr em pirsgirêkê xwe yek û yek bikarin çareser bikin, ji hev fehm bikin, ji hev nas bikin. Em xwedî mêjû ne, em xwedî hezkirinê vî welatî ne, em naxwazin vê welata parçe bibe, em naxwazin vê welata zanê 10 salî din wenda bike, naxwazin serwet ser erd û bin erdê vî welatî jî zanê bibe talanê derdûran. Heta niha rêkeftina ku derbarê her du taxên Kurdnişîn de li Helebê hatiye kirin, take encama zelal ya rêkeftina dihê Adarê di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de ye. Hisên Umar, Rûdaw.